Bi tenê 14 kîlometran parzemîna Efrîqya ji Îspanya dûr e li dertenga Cebel Tariq ku bûye bazbera derbasbûna bi hezaran koçberên Efrîqî yên ber bi Îspanya ve tên. Bajarê Seville ku paytexta herêma Endelusya ye rawestgeha yekê ya gehiştina penabera ye. Zêdetirî 50,000 penaber îsal jiyana xwe xistiye metirsiyê de û derbasî vê alî bûne û zêdetirî 550 kes jî avê de xendiqîne. Divêt bi xêrhatina penaberan bête kirin. Li Ewropa her ji niha heta sala 2005 pêwîstiya bi 50 milyon kesan heye bo alîkariya sîstema civakiya xelkê me. Em ji wan welatayne yên ku pêdiviya wan pê heye. Lê divêt bêhte rêkxistin û pêwîst e ev e bi riya Ewropa pêk bêt. Berûvajî Îtalya ku demografî û rewşek heman şêweyê Espanya heye, bi hatina penaberan hikûmeta wî welatî got bû ew êdî hatina penaberan qebûl nakin. Lê heta niha rastgirên Espanî helwestek tund nîşan nedaye. Lê ew ê hêzên siyasî wî welatî li hev bikin yan na? No creo que sea posible. Bi dîtina min çareserî ne mumkun e. Pirsgirêk divêt bi hev re bête çareserkirin. Pirsgirêkeka gelek mezin e. Ewropa bi gelemperî ew desthelata yasayî li ser pirsa koçberan nîne. Tenê li ser astê niştimanî yasayên destnîşankirî bo pirsên wiha hene. Yekîtiya Ewropa li tîrmeha borî 29 milyon dolar ji bo xizmetên destpêkê yên lezgîn bo penaberan dabûn Îspanya. Lê hatina koçberên nû hesabek diye. Di xwendina dersa zimanê Espanî de ku ji aliyê dewletê ve tê birêvebirin, xwendekar sedemên hatina xwe ya Ewropa behs dikin. Mamadou Kante bi şewq fêrbûna xwe ya zimanê Espanî nîşan dide. Yo quiero para Ez dixwazim li Îspanya kar bikim da ku alîkariya dayika xwe bikim li welat û hevala min li welat e û me zarokek heye. Divê ez ji bo wan kar bikim. Ma mère morte il y a longtemps. Ev demek dirêj e dayika min mirî û heta niha ez nizam babê min kî ye. Tiştê min hey tenê bawermendiya min e. Wekî din min çi piştevaniyeka dî nîne. Gelek ji xwendekaran zarok in, ew bi tena serê xwe hatine û niha li jêr çavdêriya hikûmetê ne. Lê çalakvan dibêjin rayedar bin damane û gelek genc hinda dibin. Y es muy preocupante porque Nerehetiyeka mezin e eger ev zarok ji aliyê dewletê ve nehêne hembêzkirin wê bikevin destê mafya. Paşî em nizanîn ka dê paşeroja wan ya çawa be. Hikûmeta Espanî daxwazên Ewropa destek dike ji bo avakirina bingehên penaberiyê li Efrîqa bixwe û weberhênan û başkirina rewşa aborî û nehiştina hejariya ku dibe sedema xelk qesta derve bikin. Van sedeman nehêlin. Lê ev armancek demdirêj e. Niha divê Espanya serederiyek siyasî û aborî baş li gel pêlên nû yên koçberên hatine bike yên ji bo jiyanek baştir koçber bûne.